Du mirin me yê tey. Mirineke mezin me wa heyî ew mirinek ku însan bi dûayî dimirît û mirinek ji me wa heyî ku dibîne leşê însan û bedenê însan e wê li erdê kewtû ne gudarê diket, ne dibînît, ne çi tê diget, ne ne çi dizanît, hîç tiştek nemaye. Tenê laşekê li erdê û bedenekê li erdê. Wekû cenazeyekê kewt. Ew jî hem mirin e. Çimkî Rebbilalemîn nûstin jî wa bi mirin daye nasandin Qur'ana pîroz de dibêjîtin Allahu yeteweffel enfuse hîne mewtîha. Rebbilalemîn ji qudreta wî û meznatiya wî û desthilata wî de ew e ku wextê mirina bi rasta têt mirina mezin nefsat mirînîtin û xelkî dibetewe. Yanî ew mirina mirina mezin e. Hîne mewtîha yanî wextê ecela wi têt, wextê midê wi xilas bît, rizqê wi li ser dinyayê namînît, Rebbilalemîn dê wi betewe. Welletî lem temut fî menamîha ew ê bi duyayî nemirê hêşta rizqê wi ma li ser erde, hêşta jiyana wi û midê wi, emrê wi, temenê wi may, jiyê wi may, hêşta carê Yanî dê wi jî mirînî kengî di niwestinê de lê belê niwestin mirina kiçik e. Îca dibêjît feyumsiku letî qeda eleyhel mewt. Yanî her du ka dê mirînît bes ew ê duwayî ecela wi hat û mirina bi mezin yanî mirina duwayî dê wi gerî tewlalix û riha wi dê gerî tewe êdî ew nahê tewtina wi bedenê de. Ve yursilul uxra ila ecelin musemma. Bes ew niwistiyê ku hêşta ecela wi nehate û midê wi may, ew mirina biçûk ku dibînîtin Rebbilalemîn dê ruha we hinêrî te we di nav cesedê wi de û di nav laşê wi de heta ku wextê mirina wi ya mezin têt. Eweş meznatî û qudreta Xwedê ne. Niwistin qudreta Xwedê ye, meznatiya Xwedê ye daye ebdê xwe. Da mêşkê wan îsrahet biket, sêkînî bi ser qalbê wan da bêt, ed şeqîbîn û mandîbîna di rojê da û hatiçûna di rojê da ku mêşik mandî dibît, beden mandî dibît. Wextê dinivîtin ew ruhe bi çi şiklekî ji nav çî te derê, naşta derê Xwedê bi xwe pê alim e, ew leş û ew bedene dê îsrahetê ket, mirineke biçûk û kiçke dê bi ser da hêtin. Îca ew mirina biçûk madam navê wê mirin e, hinde ca jî ne ku însan zor ca hedxê wê de dimînît û dimirîtin û Xwedê betewe û êdî na sax nabîtewe careke dîke. Îca tu wê tin pêşî wê mirinê yanî mirina kiçke bilo mirina mezin ku kar û şol hene bikeyn pêş de pêşî mirina mezin gehîte me hemen niwistin jî madam mirin hatiye Nivîsîn û mirin hatiye nasandin, et wê çend şol û çend tişta û adab hene, em pêşî nivîsînê bikeyn ne ku mirin bigehîte me.